Şair û wêjevanê Kurd Mamoste Hejar di sala 1921 de li Rojhilata Kurdistanê li Mehebatê tê dinê. Navê wî yê rastîn Evdilrehman Şerefkendî ye. Perwerdeya xwe ya ewilî li Mehebatê di medreseya bavê xwe de diqedîne. Paşê ji bo perwerdeyê diçe Tehranê. Hejar hê di zarokatiya xwe de ji bo şoreşa Kurdistanê dixebite. Di sala 1946an de di damezrandina Komara Mehabatê de çalek dixebite. Pêşengiya derxistina rojname û kovarên wekî Helale Niştiman, Hewarî Niştiman û Kurdistanim dike. Piştî têkçûna Komara Mehabad diçe cem kurê Şêx Mehmûd Berzencî li gel Şêx Letîf Berzencî dimîne. Piştî demek li wir bi awayekî veşarî diçe Bexdayê û li Bexdayê demek katibî û firaqşoyî û gelek karên cûr bi cûr dike. Li wir nexweş dikeve û ji bo tedaviya xwe diçe Lubnanê. Li vir qasê du salan di nexweşxaneyê de dimîne û dû re vedigere Bexdayê. Lê dewleta dagirker dev jê bernade û dixwaze wî bigire. Neçar dimîne diçe Rojavayê Kurdistanê û li wir di kovarên weke Ronahî û Hewarê de dinivîsîne. Piştî demek ji wir jî diçe Sovyetê cem Berzanî û li wir jî li ser xebatên wêjeyê dûr nakeve. Li wir ji ber nexweşiya xwe dîsa demek dirêj li nexweşxaneyek Sovyetê de dimîne. Di sala 1953an de li ser navê ciwanên Kurdan li Bukreşê tevlî civîna ciwanên dinyayê dibe. Di sala 1958an de li gel Mele Mistefa Berzanî vedigere Bakurê Kurdistanê. Her çend saxiya wî rê nede jî ew di nava tekoşîna Kurdistanê de cî digire. Di sala 1980an de vedigere Kurdistana Rojhilat. Di sala 1987an de dibe endamê Enstîtuya Kurdî ya Parîsê. Di nav şertên zehmet de 24 berhem da wêjeya Kurdî. Mem û Zîn vegerand Soranî, Şerefname ji Farisî wergerand Kurdî, Ferhenga Farisî û Kurdî çêkir. Mamoste Hejar di sala 1991an de li bajarê Kerecê yê Îranê çû ser dilovaniya xwe.